Peyxember aleyhissalatu vesselam dibê pênc tişt Allah Teala daye min nedaye van pêxemberê beriya min. Pênc tiştê ku nedane wan daye min. Ew çi ne? Yanî ferqa pêxember aleyhissalatu vesselam û wan pêxemberê beriya wî bi pênc tişta heye. Di pênc tişta de. Yek jê Allah Teala zafer û alîkarî daye min bi tirsa ku têxê dilê neyar de, dilê kafira de bi qonaxa heybekê. Yanî wextê ku misliman bi rastî jî misliman bin heqîqî di riya îslamê de bin, serok û mezinê wa û xelîfê wa hebê, qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala di nav wa de hakim bê, Qanûnê beşerî ne hakim bin weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê. Misliman bi qonaxa heybekê jî a ji kafira dûr bin wê ew tirsa mislimana Allah Teala wê têxê dilê kafira de. Wê zaferê gava misliman hen herba kafira bikin a bi pê a bi mehekê jî dûrî wa bin wê Allah Teala zaferê bidê wan. Ev yek. Ya diduwa her pêxember ê beriya min ji qewmê xwe re hatibûn. Hinek di eynî wextî de gelek pêxember bi hev re hebûn. Ew yê wî welatî bû, ew yê wî qewmî bû, her yekê qewmê xwe bû. Lê ê min ez ji hemû însanê dinyayê re hatime şiyandin bi pêxembertî. Ferqa min ez ji hemû însanan re me heta qiyametê bi pêxembertî û ya bayê beriya min her yekê ji qewmê xwe re bû. Fehmû? Naxwe hemû însanê dinyayê mecbûr e ku îmanê bi Muhammed bênin. Kesê ku îmanê bi Muhammed newênê bê wala ez ê va pêxembera qebûl bikim lê ez Muhammed tenê qebûl nakim ew Cihê wî cehneme ye. Ew ê herê cehenemê. Filah Yehûdî Pêxember aleyhi selatu weselam dibê kêjan filah û Yehûdiyê ku dengê min bihîstibê, navê min bihîstibin û îman bi min anîbê, ew bimrê, ew hevalê cehenemê ye, hevalê agir e. Ev di du. Ya sisiya erd hemû ji min re bûwa mescid û bûwa paqijî. Li kîjan devera ku li mêj we hat, wextê li mêjê li ku dê giha li wê dê dikarê li mêja xwe bikê. Û wextê ku av nebê ji bo destnimêjê bi axê em karin teyemum bigirin xwe tahir bikin ji bo destmêjê jî ji bo cenabetiyê jî. Lê van umetê beriya min Îbadetê wa ku ne di mescidê de bana nedibû li va deverê dinê. Ebû Sisê ya çara malê xenîmê li min helal bûye. Malê xenîmê li va ummetê beriya min ne helal bû. Van pêxemberê beriya min wextê ku diçûn bi kafira re herb dikirin ew malê xenîmê ku bi dest têxistin nikarîbûn bixwin. Li meydanekê kom dikirin û agirek ji ezmana dihat ew dişewitan, dixwar. Got xayintîkek di nava wî malî de hebana agir qebûl nedikir. Agir nedat nedixwar. Mesela hineka tiştek jê dizîbana, mesela tasek jê dizîbana, qumaşek, cilek yani hema tiştek. Ji wî malê xenîmê hineka ji xwe re dizîbana, agir nedat ji ezmana, ew nedixwar. Ebû çar. Ya pênca nayê bîra min a nizanim çi bû ya. Ya pênca çi bû çi bû. Vêga min got erd bû mizgeft. Malê xenîmê. Û ji hemû pêxemberan e. Yanî ji hemû ummeta re bûme pêxember. Û tirsa min ketiye dilê neyar de bi qonaxa heybe heybekê. Ya pênca nayê bîra min. Hake hineke zana hebin ji me re bêjin em ê kêfxweş bibin. Hinek hevalên me mala li vê dê hebin ji me re bêjin em ê kêfxweş bibin. Ka ez mêzînim mêzînim. He û heqê şefaetê. Ya pênca heqê şefaetê. Şefaeta mezin daye min. Ewil roja qiyametê Allah Teala wê izna şefaeta mezin wê ji min re bide. Ez ê ewil deriyê şefaetê ez ê vekim. Ev fêm bû gelî temaşevanan. Ez ne bi îlahiyatê ez bûme mala. Min îlahiyat filan bi dest nexistiye malatî. Min medrese xwendiye. Bi îlahiyatê tenê însan dînê xwe nas nake. Beriya îlahiyatê ku medrese nexwendibê û harê îlahiyatê tamam wê tiştikine dînî bielmê di va îlahiyatê de di bin kontrola layîqliqê û demokrasî sîstema layîqliqê de dîn nayê naskirin. Ya ew îlahiyat, ew îmam xetîb di bin kontrola kê de ne? Di bin kontrola layîqliqê de ne. Yanî di bin kontrola layîqliqê de însan tam dînê xwe naelmê. Got ji derve ve dînê xwe nas nekiribê di medreseyeke bê dewletê got dînê xwe nas nekiribê di di îlahiyatê dewletê de tam dîn naelmê. Fêmo. Hizb di dinyayê de du hîzb hene. Hîzbullah hene, Hîzbuşşeytan hene. Yanî terefdarê Allah û terefdarê şeytan. Alîgirê Allah û alîgirê şeytan. Her Musliman Hîzbullah e. Her kesê ku ne Musliman be ew Hîzbuşşeytan e. Zana. 47. Heke tu Musliman bê, heke tu îmanê bi Allah Teala, pêxemberê wî, kîtaba wî, dînê Îslamê tu ji xwe re qebûl bikê, tu Musliman bê tu Hîzbullah î. Heke tu bê ez ne Musliman im tu Hîzbuşşeytan î. Em ne behsa van ortî partî û orgut morguta dikin. Hinek orgut û partiyê ku navê xwe danî bine Hîzbullah em ne behsa wê dikin. Her Muslimanê heqîqî Ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê û pêxember û Quranê hebe, dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl kiribe, li ser rêya Îslamê be ew Hîzbullah e. Her Misliman Hîzbullah e. Yanî alîgirê Allah Teala ye, terefdarê Allah Teala ye. Her kesê ku ne Misliman be ew Hîzbuşşeytan e. Her kafir Hîzbuşşeytan e. Fêm bû? Heke tu Misliman bî tu Hîzbullah î. Heke tu bê ez ne Misliman im tu Hîzbuşşeytan î. Tamam. Navê xwe li me neke. Elhamdulillah ez Misliman im. Ez Misliman im û ez Hîzbullah im. Lê ne ev or got û partiya ku tu nas dikî. Wilo meşhûr bûye. Ne bi tu partiya be me, ne bi tu orguta be me. Yek partî ne îslamî ne vanê xeyrî îslamî. Terefdariyê wê nakim. Partiyê got tên ê got bin sîstema layîqliqê de ne. Hemû jî layîqliq, demokrasî, komûnîst û sosyalîst. Evana zidê îslamê ne, em yekê ji wan qebûl nakin. Çi yê kurmanca bin, çi yê tirka bin, çi yê ereba bin. Partî dertê hinek dertên bi navê tirkîtiyê, hinek partî dertên bi navê kurdîtiyê, hinek partî derdikevin bi navê îslamiyetê evane hemû jî vir in. Partiyê ku derdikevin bi em ê bi navê kurdîtiyê em ê kin ew jî derawa dikin. Ew jî xwe diçêrênin. Ew jî tirşikçî ne. Ew jî bi wî navî xwe diçêrênin. Hinek bi wî navî zikê xwe didagirin. Diçêrin. Hinek bi navê tirkîtiyê xwe diçêrênin. Zikê xwe didagirin. Hinek jî bi navê îslamiyetê xwe diçêrênin. Dixapênin. Vir e hemû xapandina. Evan partî hemû Milet xapênin A partî B partî Aden Zeya. Hemû partî weke hev in. Partiya ku ne îslamî bê û ji xwe niha ne mimkun e partiyeke îslamî di bin dewleta layîqliq de ne mimkun e. Divê ku bağımsız bê yanî ne bi serê di bin kontrola dewletê de bibe. Partiya ku dikete bin kontrola dewletê de ya di bin kontrola dewletê de partiyeke îslamî derkeve ew partî nabe îslamî. Di bin kontrola dewletê de partiyeke kurdîtiyê derkeve ew nabe partiya kurda. Ne mimkun e. Virra hemû xapandin in. Fêm bû? Erê erê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Belê, oy kullanmak heram e guneh e. Misliman dibê ku raya xwe nedê A partî, B partî, A'den Z'ya. Van partiye dibê ku hemû wa boykot bikê, xwe ji wa dûr bikê. Fêm bû? Çi yê tirka bin, çi yê kurmanca bin, çi yê ereba bin, çi partiyê saxbî, solî, sax, saxcî, solcî evane hemû vir in. Hinekê bi navê Îslamê derkevin, hinekê bi navê Tirkîtiyê derkevin, hinekê bi navê Kurdîtiyê derkevin, evan hemû viran. Erê. Di bin sîstema layîqliqê de çi partiya ku derkeve ew hemû xapandin e. Ya di bin kontrola layîqliqê de partiyekê derkeve bi navê Îslamê. Virra nikarê dest û ningê wê girêdayî, nikarê tiştekî bike. Ji xwe pêşin re got ne weke wê sîstemê bê. Ji xwe dewlet musade nake. Rejim sîstem musade nake ku ew partî vebê. Gava ruxset dayê de partiya xwe vekir ku dewlet ruxset bidê de mane ku ew partî ne îslamî ye. Bi navê kurdîtiyê jî partî derkeve eynî wilo ye. Di bin sîstema layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê de Ne Misliman digihêne heqê xwe ne Kurd digihêne heqê xwe. Kurd dibe ez ê bi vê partiyê ez ê Kurdîtiyê heqê xwe yê Kurdîtiyê ez ê bi dest êxim. Çê nabe virra. Ev ê goya Misliman dibe ez ê di bin sîstema vê layîqliqê de ez ê partiyekê vekim. Ez ê Îslamê bi dest bêxim. Virra ev sed sal e partiyê goya Îslamî Ji vê sîstemê vala nebûne ka çi ji Îslamê re hatiye kirin. Ê partiye 40 50 sala partiyê bi navê Kurda jî derketina wa çi ji Kurdîtiyê re kiriya. Ne wa tiştek ji Kurdîtiyê re kiriya û ne vayê dî tiştek ji Îslamê re kiriya. Hemû jî bi rengekî milet dixapênin û xilas. Her yekî bi rengekî. Hinek bi navê Tirkîtiyê xwe diçêrênin, zikê xwe didagirin. Hinek bi navê Îslamiyetê û hinek bi navê Kurdîtiyetê. Her yekî li bilûrekê dixî. Êdî dev ji va partiya berdin, aqilê xwe bidin serê xwe. Ey vanê ku hûn dibê wela partiya îslamî ya me terefdariyê wê kin. Ya ev sed sal a ka va partiya çi ji îslamê re kiriya? Ev sed sal a hûn li pey wa diçin diçin. Heyra vane nikarin. Tiştek nekirine. Ey vanê ku ez bê me li pey partiya kurda çin a vê ji me re kurdîtiyê zimanê me yê kurdî serbest bikin. Ya ka çi kirine? Ji memike tê weke memika naylonî gotikine divê zaroka de zaroka pê dihedinênin. Zarok pê têne xawokim. Zarok sibê heta êvarî wê memika naylonî bimijê bimijê xapandina. Wî mijûl dike. Diya wî bi deqene zaroka min negirî heta ez firaqê xwe bişom, heta tenûrê nanê xwe çêkim, îş û mîşê xwe bikim. Wî zarokî li wê de dergûşê de bi wê memika naylonî dixapêne. Zarok jî pê dihedinê. Sibê heta êvarî û zikê wî vala. Ava partiyê îslamî jî goya ya ne îslamî na. Xwe dixapênin, milet dixapênin. Partiyê kurdî eva ne hemû xapan. Kerem ke Ferhat. Selam aleykum Xalê Xoce. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka çawa Xalê Xoce tu çawa? Baş canım İslam'ı. Kerem ke. Tu wat tu dibê kurmanc wanî wanî îja min Nekare. Avê Êzîdî, ez qemera wa qebûl nakim. Hûn tên xeber me bere dikin. Êdî dev ji va partiya berdin. Xwe nexapênin. Partiyên ku bê layiqliq, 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 ilmanî û ilmanî, demokrasî û demokrasî, komunîzm, komunîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî, heyra vana zidî îslamê ne, îslam va qebûl nake. Xwe nexapênin. Tamam. Dev ji wa berdin. Werin kîtaba Allah Teala xwe bi wê kîtaba Allah Teala bigirin. Hakimiyet ne ji ti kesî re ji Allah tenê re ye. Heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê egemenlikê ji Allah re ye ne dine partî û serok û însan ne weke xwe ye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Malayê Mexribê jî bang da li gundê Xelîla. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Allahu Ekber Allah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Belê gelê temaşevan em ê dîsa dubare bikin. Van partiyê siyasî, layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm. A partî, B partî, C partî, A'den Z'ye ferq nake. Çi van partiya xwe têxine rengê îslamê de, çi van partiya xwe têxine rengê kurdîtî û kurmancîtiyê de, ji xwe hene kurd li min guhdarî dikin, yê tirka li min guhdarî, ez ji tirka re jî dibêjim van partiyê xwe têxine rengê tirkîtiyê de. Evane hemû xapandin in, wa boykot bikin, tev ji wa berdin. Ne partî bi rengê îslamê karê tiştekî ji îslamê re bike û ne ew partiya ku bi navê kurdîtiyê karê tiştekî ji kurda re bike. Di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de ne partiyê îslamî karin îslamê bikine hakim, xizmetê ji îslamê re bikin û ne partiyê kurda karin tiştekî heqê kurdîtiyê bi dest bêxin. Hemû xapandine. Ev sedsala zêdetir Ji vê meclisê ti carî partiyê goya îslamî vala nebûne. Ka çi ji kirine ji îslamê re? Ev 40 sal e partiyê goya kurdîtiyê jî vala nebûne. Ka wa çi ji kurdîtiyê re kir? Hemû zik zikê diçêrênin. Xapandine. Millet jî dixapênin. Heyra dev ji wa berdin. Werin kîtaba Allah Teala, qanûna Allah Teala xwe pê bigirin. Dev ji wa berdin bê çawa wana dev ji qanûna Allah Teala berdaya diçin qanûnê kafira, layîqliqa wa û demokrasiya wa û komûnîzm û sosyalîzmiya wa û Îstanbul Sozleşmesiya xwe ya kafira tênin ew qûnekîtî ku zilam û zilam pev re qûnekîtiyê dikin, pîsîtiyê dikin ew fihûş serbest kirine. Partiyê kurmanca jî û yê tirka jî der tên dibê wela zilam û zilam bila pev re pîsîtiyê bikin dibê ev jî heq e, tiştekî qenc û baş e. Ya va partiyê go vê qûnekîtiyê, vê çepeliyê meş wilo qanûn bikin û serbest bikin. Ya vana çawa hûn alîkariya wa dikin? Wê çi qenciyê îdî bikin? Hûn çi hêviyê ji va dikin? Go qûnekîtiyê serbest bike. Partiyê me kurda jî dertên vê pîsîtiyê reklam dikin. Didmêjenê li Stenbolê yürüyüşa dikin li wê Taksîmê partiyê me kurmanca jî at serê govendê de na. Divê bila qûnekîtî werê kirin, eşcinselikîtî pevre werê kirin. Avana ji xeyrî divê em kurd in ji xeyrî kurdîtiyê her tiştê dî dikin û virra dikin kurdîtî li dora wa tune ya. Ya va milletwekîliya bi kurdî nizanin xeber din. Xwe elmandine îngilîzce, xwe elmandine fransizce, xwe elmandine almanca. Yaw du kelîma nikarin bi kurdî biştexilin. Sipas dikim xilas. Sipas dikim çawanî başî roj baş xilas. Ji roj baş û sipas pê ve tiştekî dî kurdîtiyê nizanin. Va millet wekîlî ya. Zehfê wan. Ê xwe biemîne kurdî. Du mala xwe de bi zarokê xwe re bi tirkî diştexilin. Evanê ku xwe di kurdîtiyê de dane pêş dara wa dikin. Hemû xapandin in. Evanê ku bi rengê îslamê jî derketine hemû xapandin e. Û vanê ku bi rengê kurdîtiyê jî derketine hemû xapandin, virra dikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat Metin. Lê belê ewil xwe bike şexsiyeteke îslamî de misliman de. Zanime di dînê te yê îslamê de çi helal e çi heram e. Allah Teala zinayê heram dike. Divê zina tiştekî nêzîkî nebin tiştekî fehş û çepel û rêke pîs e. Tu radibê tu reklama zinayê dikê. Te qehbike weke xwe dîtiya û her roj tu pê re pîsîtiyê tu reklam dikê, tişta ku Allah Teala gotiye pîs û çepala xwe jê dûr bikin, tê her roj tê wî pîsîtiyê tê reklam bikê. Ji Xwedê bitirsa. Şeytan bila we nexapênê. Em keyfa xwe dibêjin keyf helal e. Keyfa bi heramî ku Allah Teala musade nekiribe ew heram e. Hele keyfê di helaliyê de bike. Welew jin û mêrê hevdû jî bin, çê nabe ku ji pê dinya alemê ve hevdû maç bikin. Zilamê pîs xwe li pîrekê pîs digirin. Pîrekê pîs xwe li zilamê pîs digirin. Muslimanekî ku heramê Allah Teala helal bike, tişta ku Allah Teala gotiye heram e, çepal e, pîs e ew bê wela xweş e. Tişta ku Allah Teala bê helal e û bê pîs e, ew însan ji dîn derdikeve dibe kafir. Divê ku helal bi helal qebûl bike û heramiyê Allah Teala jî heram qebûl bike. Ewan kesê ku dixwazin ku fehşatî, zina, bêedebî û bêheyayî bela bibin di nava bawermenda de, ji wan re ezabekî bi êş heye li dinya û axiretê. Tu û yê weke te radibin di va TikToka de reklama zinayê dikin. Zinayê bi qencî didine nîşandan. Hûn tobe nekin ji vê pîsîtiya xwe ezabekî bi êş heye ji we re li dinya û axiretê jî. Belê gelê temaşevanan em ê li vê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesin, hemd û pesin her jî Allahê re bin û Rabbê alemê.